Heştê Adarê ji bo te çi wate nîşan dide? Tu çima li vê derê yî? Heştê Adarê ez serî de li hemû jinê Kurd û jinê kedkar ne yê Kurd tenê jinê hemû keda wan em bêjin di cîhanê di keda wan derbas bûye ez li wan pîroz dikim. Bira tenê bi rojekê çerçeve nemîne. Bira hemû roj wek heştê Adarê bin ji bo jina. Heştê Adarê gelek pişt tişkî xweş e ji bona jinê azad, ji bona azadî. Yanî azadîkî bi xêr. Înşallah rojekî xweş, rojê xweş benda me be. Em van roja bendê van rojan e. Heşt Adarê semedê cînûn û yo roja zaf muhîm o. In roj ma îhtîyat zaf kêfxweş bî. Xwe re surec surec şiya yo het yona heta hoşin. Aya zi yo umud duna ma. Êr ina kelecanê in cînûn yona kelecan da ma. Ma kêfxweş î. Ma heştê adarê cînûn bimbarek kir. Heştê adarê serî de jinên. Êşkişandî, dayikên me yên êşkişandî dilşewat pîroz dikim. Hemû cîhanê, cîhanê de çend jin hebin li wan tevan pîroz dikim. Tu dikarî me re bêjî jin jiyan azadî? Jin jiyan azadî. Dîsa bêje. Jin jiyan azadî. Ji bo heştê Edarê li vir in, ji bo jina li vir in, ji bo aşîtiyê li vir in, ji bo wekheviyê li vir in. Dilê me tije ye. Daxwazên we çi ne weke jinên Kurd, weke dayikên Kurd hûn çi dixwazin ji rojekê? Dixwazin aşîtî be, em dixwazin wekhevî be, em dixwazin destê me û gedê me tevkeve. Em vê li temamê pîrekê cîhanê pîroz bibe roja me xweş û temamê bira bar ji mayde bê nava milet û em wê dixwazin em pê bi serkeftin. Erê, heştê Adarê ji bo te çi wate nîşan dide? Ji bo azadî û aramiya jina yeka bi bên çi? Heştê Adarê li hemû jinê karker, li jinê cîhanê ez wa pîroz dikim. Ez dibêjim bira jin li her derî bira azad bibin, bira daha jin neynê kuştinê, bira jin li qata bin, bira jin li ser ekê xwe bira jiyana xwe dewam bikin. Berî her tiştî ez heştê Adarê li ji jinên Rojavayê ez pîroz dikim. Dewrima Rojava dewrima jina ye. Berî dibe di sala 1087 de li welatê Amerîkayê de jinên karkerên ê di çekemeniyê de ê hatin şewitandin 126 heb hevalên jin hatin qetilkirin. Ji wê demê û heya îro heştê Adarê roja jinên azad tê pîrozkirin û em hemû jinên cîhanê em pîroz dikin û em bê jin jiyan azadî ciyê jin lê tine be wê dera de serkeftin çênabe. Di hemû qada de hevalê jin çiqa xwe bidin pêş ew qad ê bi awan. Heştê Adarê înşallah bibe aşîtiya ser serkeftina me teveka. Serkeftin serkeftin. Bes ez ew xeber didim. Tu kêfxweş î ji bo ku tu li vê derê yî? Ez ji alîkî de kêfxweş im, ji alîkî de jî dilxweş dilreş im yanî. Çima dilreş î Adê? Dilreş im miletê me perîşan e. Heps û zîndana dane ez te re bêjim ê li serê dax û çiyan e îdî ez ê ne dilreş bim îcar dilreş im. Li her kesî pîroz be, li Tirka, li Kurda, li Ereba û ez silavê xwe ji zîndana dişînim li gişa pîroz be û îşele aşîtiyek bi rûmet û xweş û zarokên me bes werin kuştinê em van rojê xweş dixwazin em çimkî gula din wan e gula berra me din em nema dixwazin. Tabî em wek zilamê ku hişmendiya dagirkeriya mêrperest bişkînin em li vê qadê ne ji bo piştgiriyê em hatine. Em baweriya me wê heye ku yê jin cîhanê bi feraseta jiyana hevpar bigehînin azadî û jiyaneke wekhev pêk bînin. Çima li vê derê ne ji bo pîrozkirina heştê Adarê ê wateya wê ji bo me. Bi rastî jî jin heta îro ne keda wan xuya bûye û ne jî hebûna wan xuya bûye. Ji ber wî jî jin li vê derê xwe nîşan didin, xwedî li keda xwe derdikevin û xwedî li xwebûna xwe derdikevin. Dikarî heştê Adarê ji bo me pîroz bikî? Îro em heştê Adarê ji bo hemû jinên cîhanê pîroz dikin. Spas. Heştê Adarê ji bo me pir tişkî rojekî pir cuda. Xwezil her roj wek heştê Adarê bûye. Serkeftin jina re, serkeftin vî rengî re, her tiştî re pir keyfxweş im. Înşela barişka xêrê be, înşela vê xûnê bê sekinandinê. Em barişê dixwazin. Em çawa barişê dixwazin bila diyê Tirkan jî barişê bixwazin. Ê me jî cîgera me şewitiye. Destê xwe dirêjî barişiyê dikin dîsa em bên bariş, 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 bariş. Zin bariş çê bibe zarokê me zindana de ne bira derkevin. Bira barişik çê bira bes dayik bigirîn bes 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 artık. Ji bo bes dayik bigirîn bira bes kezeba dayika bişewite. Bira me dî gedê me îca nebîne. Ew ji bona wenî yê Xwedê Teala aştiyakê bi name ke temam her çar perçeyê Kurdistanê bi yek be. Bira bes kes bigirî. Dikarî heştê Adarê jî pîroz bikî. Ji bo heştê Adarê ji bo bira bes zilmê bivînin pîre, bira bes bê kuştin, bira bes tadê bivînin. Ew jî mafek mirovekî ê însanekî mesela ew dixebitin. Geda xwedî dikin ema car jî tabê dibînin, car jî kuştinê dibînin. Bira bes kuştinê bivînin. Edê heştê Adarê ji bo we çi wate nîşan dide hûn çima li vê derê ne? Em ji bo xwe hatine. Em navê ser navê pîreka. Em hatine îro jin û jiyan û azadî. Heştê Adarê Roja Jinên Kedkarên Cîhanê pîroz be.